ye û pêşkêş Şehrestanê didin, ev di ser de xêr qayîm nabe. Çi ji min re? Ez nikarim bilaşim ji emrê xwe bi yeka kurdî re bişopînim. Ma qet min her rabizewicin. Hemîd û Refîq of çi lez tên. Agirê te hêsan natefe. Tenê neket dilê min ev agir. Çar hawîrdorê dinê geriya. Hêdî hêdî sor dibe. Bi her alî vê dikeve. Ya Rebbê min! Ma heta kengî ez ê vê werdiznê veşêrim? Ma min çima da ku tu serê belayan bikevî? Te çima wisa kir? Gavî tu zergîsî bû? Ma tu ne bûka mala Fero Berdêliya birayê xwe bû? Her çiqas ma vê jî meyê heta mehekê daweta we dernexistana. Te çima wisa kir? Te çima ji me re negot meyê xwe me bikuştana? Ez bi mêranî bikujim. Ma ez ji kujber kirina xwe birevim. Lê berî min mafê we ye, ez nakujim. Kero Refîqo, ma qet ji zimanê min fehm nakî? Tê Şemsê bi vê damançê bikujî yan na ez ê we ser hev de bikujînim û bêbextiyê bavêjim ser we. Bêbextiya çi? Bêbextî ez bizanim ku tê li vê qadê min birecimînin ez ê dîsa neyê. Ez ne bi xefletê. Bo vê yekê jî her duyan jî kuştin. Min reşiya ser namûsa xwe paqij kir. Min namûsa xwe paqij kir. Ma wisa dibe? Ew qas xweş dibe ku tê bikujî. Tu dîn î. Rast e, ez dîn im. Bigire. Ez nayê. Şemsê! Şemsê! Kî bê namûso? Bi we qefa gundranîyan, dewsa. Arif yan û ez nedireviyam. Du saet e ji min li ser çavê min. Qehpê! Min bi te bawer kiribû. Min digot Şemsê bêguneh e. Ê lê niha dinêrim tu serê qehpetiyê tî. Qîzê ez ê te mîna kêskekî bieciqînim. Rûreşiya divê niha tê bibînî. Avê bîne wezê tîmet nabêjî wez bi.